Destpêkê ez dixwazim vê gotinê di carkî dubare bikim, Xwedê zarokê xwe ji bîr nake û ez zarokekî tev bihom li ba Xwedan. Xwedê qişkê xwe ji bîr nake û ez qişkekî tev bihom li ba Xwedan. Belê niha. Mette, Mette beşa pêncan û jimara 16 yanê dew şeş. Bi vî awayî bila ronahiya we jî li ber mirovan wisa şewq bide. De ku kirinên we yên qenc bibînin û pesnê bavê we yê li ezmanan bidin. Ez dixwazim vê eyetê carek din ji we re dubare bikim. Bi vî awayî bila ronahiya we jî li ber mirovan wisa şewq bide. De ku kirinên we yên qenc bibînin û pesnê bavê we yê li ezmanan bidin. Hev eyet ji me re xeber dide, dibêje, Dibê demê hîn kirinikê dikin, demê hîn qencikê dikin. Wê qenciyê mekin mede, wê tiştî mekin yanî bîsî kesî mekin, lê wê qenciyê xwe bikin û bi rêkê wê qenciyê ku hîn demê dikin, Ku ê der dûrê we bibînê hîn qenciyê dikin û wî tiştî jî nakin me de û bi dil û can hîn wê başî wê qenciyê li wê mirovno dikin. Demê hîn wê tiştî dikin ê der dûrê we yê xwe bi xwe bibînin ku bi rastî ku xwedayekî jîndar, xwedayekî rast ku di jiyanê we de heye. Wê demê demê ê der dûrê te wî tiştî te de bibînin û tu wî tiştî nakê me de îwano wê çonê wê pesnê bidin bovkî me yî li ezmên. Wê çonê yonê pesnê bidin Xwedê. Yonê me hendan dike ku her tiştî ku em mirovon bi Xwedê ve girêdin, ne ku em bi kesîtiyê xwe ve girêdin. Yonê mirovon bi Xwedê ve girêdin ne bi şexsiyetê xwe ve. De ku pesin û rîme ji novî Xwedê tenê re bê ne ku ji mirovan re bê. Ji ber ku Xwedan hewa Xwedanê her tiştî ye, hewa jî hêjayê ku em pesnê tenê bidin novî wî. Îcar yanê we her kirine kir, we ey tişt başî kir, mekin medeyî ê din, bila kirinê we, robîn û rûniştinê we hew tişta xwe bi xwe şahidiyê ji we re bide ku bi rastî hîn zarokên ronahiyê ne. Belê wê çanê wê pesnê bidin navî bavkî we yê li ezmanan. Xêr vê gotinê ez dikim ji ber ku pir mirovin hene radibin mirov bi xwe ve girê didin û radibin kirina dikin û dikin mede. Min bi te hano kir û min bi te hano kir û radibin û xwe pîşê xelkê xwe tê dikin birwazê û şînê ku mirovan xwe bi xwedê ve girê din mirov bi xwe ve girê didin. Belê. No ez dixwazim derbas babetek din jî bibim û mirovin hene pir kesin hene ketin ketin derdekî mezin yanê ketin mişkilok mezin. Hew mişkilo çi bî? Mirovî demê ku bi Mesîh behwer dike, mirovî ku demê Bi Xwedê behwer dike î tê behweriyê jiyanî wî tê guhartin û gotinê behwer dike. Demê ji ber ku hîn çavê xwe ser pir tiştan ve nebî hîn nizanê gotinê Xwedê çi ye, hîn nizanê Xwedê çi jê dixwaze û çi jê naxwaze. Yanê kî vê re dibê çi wê gotina înan dike û ji wî kesî ye, wî kesî ni behwer kirî, ji wî kesî ku Wî mirovî demê wê gotina jê re dike ku ji wî ku hevna yanê Xwedê weno lê emir dike ku rabê wî tiştî bike. Ez nemûnekê ser vê yekê bidim. Lê bêguman vê yeko min dît ez ser wê yekê dixwazim ez denkim. Min dît pir mirov hene hatin behweriyê. Robîn vê re gotin baş e Xwedê tiştin qenc di jiyanê te de çêkir, Xwedê tiştin rind di jiyanê te de çêkir. Vê tiştinê ku Xwedê di jiyanê te de çêkiriye rabe pîşê kinîsê vê şahidiyê xwe bide. An derkeve ser filan birnamecî an pîşê filan kesî vê şahidiyê bide. Lê bi xwe şahidî ne şoş e. Lê lê wê kesnê ku bê kes naridibin lê ne hemî hinek jê ji bo berjewendiyê xwe ye, ji bo ku birnamejinê xwe bimeşînin, ji bo ku karî xwe bimeşînin radibin wî kesî ni teze behwer kirî wan îqna dikin ku rabê ser vî birnamecî denkê an rabê bi şê kilîsê denkê ji bo ku meslehetê xwe ji bo berjewendiyê xwe karî xwe bimeşînin. Wê feqîro jî wê ne behwer kiriye înan dike ro dibê wê gavo dovê. Ji wî jî ku vê gotina yanê ku Xwedê wano jê dixwaze. Belê û dîvro piştî wê şahadiyê xwe xelos dike, şahadiyê xelos dike radibe êrî ser ni çê dibe. Ser ni çê dibe ji ber ku xêr e û kesin hene min dîtin ji behweriyê ketin. Xêr ji behweriyê ketin ji ber ku hêz hêz ji ezmê nestandin û emir ji ezmê nestandin ku bî karî rabin, lê emir ji kê standin emir ji ê derdorê xwe standin. Yani ê derdorê vê re rabî vê re gotin ku rabe vî karî bike. Wan jî înan kir bi wê behweriyê û robî paşê wê tengosîna ser wana çêbî. Îcar hevo tê xwestin ku demê tu govekê dovê berî tu wê govê bovê tê xwestin tu sekê û ey kes demê bi te re dibê ro bi vî korî bike kî dibê bilo bibê ji te tê xwestin ku tu bi hoqlî xwe wê gotinê tu sekê ku bi rastî ku niha Xudan te emir dike ku tu bî korî rabê an ku tu bî korî radibê ji bo yê der dûrê te bi te re gotiye. Tikê vê yekê zanibe heger ê der dûrê te bi te re gotiye ji bo wê yekê tu bî korî radibê vir de îhtîmal heye ku tu parizandinê ji Xuda nestîne. Parizandinê tu ji Xwedê nestîne xêr e ji ber ku tu ne bi emrî Xwedê rabî wî korî dike. Tu bi emrî ê der dûrê xwe rabîye tu wî karî dikî. Wî ji min wê kesnê min dîne ji behwerî hilweşîn ketin piştî wê yekê ji ber ku emir ji Xuda nestandin lê emir ji ê der dûrê xwe standin. Îcar ji nav pê de bila haqlî te li serî te bê û xwedî te jî dilî te de belê. Îcar demê ey goftkê bavê ji Xudan emir bixwaze û bî karî rabe. Ji ber ku demê şahidiyê heye ku tu wê şahidiyê bidê lê Ku Xudan te emir bike, ne ê derdorê te emir bikin. Baş e. Niha karê şandiya, karê şandiyan beşa yekan û jimara heyşt. Lê gava ku ruhê pîroz bê ser we hûnê hêzê bistînin û li Orşelîmê û li tevahiya Cihûstanê û li Semiriyayê û heta bi kûşayê dinyayê yê herî dûr bibin şahîdê min. Yanê hev eyet ji me re xeber dê dibê çi? Dimê demê hîn hêzê ji Xwedê bistînin piştî hîn behwer dikin yanê viderê dibê demê hîn hêzê ji Xwedê bistînin giyanî pêrûz demê do ke ser we û hêz di nav we de çêbî wê çaxnê hînê rabin şahidiyê ji min re bidin li Cihûstanê û li Semiriyayê û li kûşayê dinyayê tevahî. Îcar vi derê em balê xwe didin demê şagirt çi wextî robîn dest bi mizgîniyê kirin û mizgînî belav kirin demê hêz ji Xuda nistandin demê ji giyanî Xwedê ji rihî Xwedê tijî bîn û hêz ji ezmanan nistandin tijî bî û wê hêza hewna diparizandin û vê hêzê robîn mizgînî belav kirin. Îcar demê tikê bi karekî robê yanê tê xwestin mîna pirtûka pêrûz dibêje tu bike. Tu berî gî hêzê ji Xwedê bistînê, tu emir ji Xwedê bistînê, paşê dev ji dest bî karî bike. Xêr vê gotinê ez dikim ji ber ku pir kes in hene wekî min gotiye demê te dihurhutînin ku tu bi robê wî korna bike hewne ji bo berjewendiyê xwe dikin hewne ji bo karî xwe dikin belê paşê î yekê bêşê û yekê darbo darbkê werin ser wî tu ye ne ê din ji ber ku ê din hewne ji bo karî xwe ro dibin îcar ji te tê xwestin demê dikê wê govê bavê zanibe ku hew gov hew robîn ku ji xwedayê jîndar in ku xwedan te emir dike Wî korî robe belê. Îcar hoqlî xwe di serî xwe ke û xwedî xwe jî dilî xwe ke û li gor wî bimeşe ne li gor mirovon. Belê. Niha Efesî, Efesî beşa pêncan û jimara 16. Îcar ji fersenda vê demê îstîfade bikin çimkî roj xerab in. Loma ne bê aqil bin lê belê fêhm bikin ka daxwaziya Xudan çi ye. Ez dixwazim vê ayetê carek din ji we re bixwînim. Îcar ji fersenda vê demê îstîfade bikin çimkî roj xerab in. Loma ne bê aqil bin lê belê fêhm bikin ka daxwaziya Xwedê çi ye. Ev ayet ji me re xeber dibe dibe yonê yonê em li ser rûyê vî erdî em dijîn em li ser rûyê vî erdî ne yonê li ser rûyê vî erdî yonê rojin hene xerop in demin hene xerop in ji ber wê yekê dibe îcar medem ku demê xerop hene. Berî ku wê demên xerab î tên ser te dibê zanibi ku daxwaziyê Xwedê li ser jiyanê te çi ye û demê te zanî ku daxwaziyê Xwedê li ser jiyanê te çi ye pê wê daxwaziyê bimeşe. Vê yekê jî zanibe em behwermend em ne hemî hatine gazîkirin ku em gotinê belav bikin û lê her hinek hatî gazîkirin jiyalî Xwedê ve ku bi karekî rabe. Îcar belkî kolî te karî te ku tu rabê dewletekê ava bike. Belkî karî te rabê tu mizgîniyê belav bike. Belkî karî te tu rabê Tiştin din dê çê bike îcar yanê ku tu zanibê daxwaziyê Xwedê li ser jiyanê te çi ye. Belê û demê ku tu behwerê xwe bi Xwedê tînê yanê bîr meke yanê wê çanê ji nû vo têkiliyê te û Xwedê bi hevdu re çêbî wek Edem û Xwedê yanê ji destpêkê mirov mirov û Xwedê bi hevdu re diîşî. Îcar demê te bi Xwedê bawer kir, demê te bi Mesîh bawer kir, wê çanê tu û Xwedê nîn hevdu hatin. Îcar ji te tê xwestin tu û Xwedê bi hevdu re bijîn. Tu û Xwedê hîn bi hevdu re roj û demê xwe derbas bike. Yanê pê keso mekeve, xêr pê keso mekeve, pê Xwedê tenê bimeşe ji ber ku bi hezar salan heta rojê hir û mamosteyên derawî li jiyanê pir bîne. Yanê heger tu wê mamostina tu ji hevde dernexînê wê tê hindo bibê û heger tu gotinê Xwedê jî nizanibê dîsa tê hindo bibê. Ji ber ku Mesîh got ku heger hîn pirtûka nizanibin ku hînê hindo bibin. Pirtûk bi derê çêr çi kir? Çêr pirtûkê pêrûz tevayî kir. Çêro qala behsa peymanê kevin kir û û çêro peymanê encer kir. Yanê tê xwestin tu xwe bi xwe gotinê zanibê, tu xwe bi xwe rêkê Xwedê zanibê. Îcar tu Xwedê li hevdu hatin, tu Xwedê bi hevdu re bijî û ji niha pê diseke ku Xwedan çi ji te dixwaze, bi wî karî bimeşine ku ê der dûrê te çi ji te dixwazin. Belê min xwest sane ez vayê bi kurtahî yanê ez ji we re xeber dim. Ji ber ku min dîn mirovin pir êşîn ji vê yekê, min dîn mirovin pir hêşîn piştî şahidê Xwedên pir hêşîn. Ser vê yekê min xwest ez balê xwe bidim ser vê yekê de ku yonê kesên niha guhdar dikin belkî bibê sedemê pêrozahiyê û netên xapandin bi wê tiştina lê pê Xwedê bimeşin, ji Xwedê emir bisînin, ji Xwedê hêz bisînin paşê çi tilkar dibê bila bibê paşê bî karî rabe bikin. Belê niha ez gihiştim dawiyê. Her tim bînin bala xwe di behwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikê û jiyanê dest xwe ber mede. Belkî ev deqo ê dawiyê be. Her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Xweda Îsa Mesîh be û Xwedan we tevan pêrûz bike. Emîn. Wez birayê we Azad Kose bi we re bê.